hejeiro me programa xada basa struktura dine izdjapkam. Kagelo çava qoloqçene izdjatene kıvşkıran jiçe bine mali eme xaberden jimire izdya hatane xizmetkarên ku berlalişe qoloqtikin. Herusaji eme basa rola wan bikin di nava civakê de û kaçiqasî ve xwedê rola xwe derdikevin. Em dest pê bikin ji mîrê îzdiya em bêjin ku mîrê îzdiya tê hesavê serokê îzdiya hin aliya ruhanî hin jî aliyê cîhanî. Mîrê îzdiya hewsa jî bi navê Mîrê Şêxan yan jî serwêrê Şêxanê tê naskirin. Mîr tê hesavê rêberê îzdiya aliyê dînî û aliyê cîhanî. Vadê İmparatorya Osmaniyayê mafê mîrtî ji aliyê Sultanê Osmaniyayê dihate qebûl kirin. Piştî avakirina dewleta Iraqê, Mîrê îzdiya ji aliyê serokê Iraqê tê naskirin. Rola Mîr civaka îzdiya da gelekî mezin e. Destpêkiriya rêveberiya îdare, çareserkirina astangîr nava cemaatê, herusa jî rêveberiya karê naborî. Mîr serokê ruhaniya îzdiya extiyarê mergê qebûl dike. Extiyarê mergê jî mîrê nû ku tê kivşkirin duha dike. Qesra Mîrê îzdiya li gundê Badirê ku dikeve navçeya Şêxanê Bakurê Iraqê. Mîr zewaca xwe tevî nûnerê binêmala Mîra û pismîra çê dikin. Herusa jî tevî mala qataniyê. Nenêrî ku statusa xwe da Mîr gelekî bilind in, yekê qirarê dînî hed û sed herusa jî servan tesîr dike û ew jî mirîdê şêx û pîrê xwe têne hesavê. Hergê em Kurd bînin ser ziman em dikan bêjin ku Mîr serokê îzdiyayê ji rêberê îzdiyayê hin aliyê dinyayê herusa jî aliyê olî kar û xebata wê ve ku millet rêkûpêk bike rêva bive herusa jî qirar û qanûnên dînî xayî bike. Extiyarê mergê Extiyarê mergê ji du xebera pêk tê. Extiyar ku şirovetve wek kal, pîr û mergê, herem yan jî cîk hîderê lalişa nûranî ye. Extiyarê mergê serokê ruhaniya îzdiyayê ye. Di dîrokê vegirtî hetanî nihaka ew kursî ji endamê malbata bavê şêx yan jî ji binêmala şêxên Fexredîna tê hildan e. Extiyarê mergê ji aliyê şêwdariya ruhaniya îzdiya tê kivşkirin. Nenêrî ku ew kursî para şêxê Fexredîna ye, lê dîrokê de herusa jî di numûne hebûne ku mirî cî bûne extiyarê mergê. Bel temeşanên hêja em bêjin ku vira extiyarê mergê herusa jî bavê şêx yanî bi rola xwe ve gelekî nêzîkî heve em nihaka pesa bavê şêx bikin lê bi struktura herkê em binirin yanî ev du kursiyên başxe ne. Lê taybetî ku ji binêmalekî têne kivşkirin û bi kar û xebata xwe gelekî nêzîkin gelek caran têne şaşkirin. Rola bavê şêx taybetî di nava êzdîxanê de derbazkirin û xayîkirina rê û rizmê dîn e, safîkirina problem nava civakî ye. Bavê şêx jî tê kivşkirin ji binêmala şêxê Fexredîna. Rikna bavê şêx digîşe Şêx Fexr, kê jî extiyarê mergê yekemîn bûye. Pêşîmamê mergê Kursikî pîroz ku şêxên şîxistina tenê dikarin hilkirin. Pêşîmamê mergê berpirsyar û rêvebirê merasîm û rîtualên dînî ne ku li lalişê têne teşkîl kirin. Vadê Eyd û Erefatan pêşîmamê mergê pêşiya hemû xilmetkar û oldara disekine. Pêşîmamê bavê şêx şêxên binêmala Şerfedîn dikarin bibin, kîjan jî ji binêmala şêxê şîxisnan e. Rola pêşîmamê bavê şêx ew e ku serokê ruhaniya îzdiya extiyarê mergê û vadê Eyd û Ededan rexwî be. Vadê rîtualê dînî extiyarê mergê piştî pêşîmam disekine. Bavê gavan Rola bavê gavan rêkûpêkkirina qirarê dînî herusa jî şîretkirina cemaatê ye ber bi dînê îzdiya. Bavê çawiş Kursiya bavê çawiş dikeve parawana îzdiya ku sozê nezewacê danîne û xa tesmîlê qulxa lalişa nûranî kirine. Her êzdî jî dikarin ev kursî hilbigirin, lê di dîrokê de piraniyê bavê çawiş ew ji binêmala pîran e. Bavê çawiş nûnerê serokê ruhaniya bavê şêx e li lalişê. Kî derê hemû rêveberiya kar û xebatê herusa jî hazirkirina rojên girîng destê bavê çawiş e. Feqîr Oldarên êzdiya ku xerqe xwe dikin, li çiya şengalê çend gundên feqîra hene. Feqîr dikarin bibin şêxê Şêxûbekr û şîxisna, ji pîranî jî Pîrê Omer xala, herusa jî çend binêmalên mirîda. Feqraya jinên êzdiya ji her kasteyê dikarin bibin feqraya. Ew jinên êzdiyan e ku xa tesmîlê qulxa berlalişa nûranî dikin. Hinek kesê wan hetanî emrê xwe tê ji cîtînin li ber lalişê quliq dikin. Feqrayê herî bilind tê navkirin kevanî ku emrê xwe tesmîlê qulxa ruhaniyê kiriye. Qewal
Qawal mizkinvan û berhevkirina xêr û xêratan e bona lalişa nûranî. Salê carekî yanê jî du cara bi biryara civîna ruhanî koma qewala bi sincaqê di nava êzdîxanê digere, xêr û xêrat bona lalişê kom dike. Her wisa jî propaganda dînê êzdiya di nava cemaetê belav dike. Qewal ji mirîdên sê eşîran in: Hekerî, Dumilî û Mamûsî. Ew du gundên mezin de Başikî û Bazanê dijîn. Qewal gera Tawûsê bi def û şivêva didine derbazkirin. Her wisa jî qewl û bey dibêjin û stranên pîroz. Meznê qewala. Serokê qewala ku ji gundê Bazanê ye. Serokê qewala ji nava qewalên eşîra Dumilî tê hilbijartin. Rola meznê qewala ew e ku li ser kar û xebata qewala bisekne û rêbertiya wan bike. Micêwir. Xizmetkarên ziyaret û ciyên pîroz kîjan gundên êzdiya de hene. Zêde micêwir ji binêmala Şêx û Pîran tên hildane. Lê gelek carobiye ku mirîc jî dibine micêwir ber ziyareta. Micêwir berpirsyariya ziyaretên ku gundên êzdiya de hene dikin. Her wisa jî pê xêr û xêrata wan ziyareta jiyana xwe derbas dikin. Micêwir îsa jî gelekî aktîv berdarî emrê wan gunda dibin li kîderê quliq dikin. Medbaxçî. Xizmetkarên lalişa nûranî kê jî gerekî feqîrên xerqekirî bin. Karê wan hazirkirina xwarina pîroz e, simat û şîlan. Feraş. Kesên ku herê var yanê jî dema merasîmên olî fîtîlên ku bi rûnê zeytûnê ve çêkirîne ber ziyaretê vê dixin. Feraş dikare bibe her êzdîkî kevekî xwe tesmîlê emrê ruhaniyê dike û ber lalişa nûranî xizmetê ve mijûl dibe. Xizmetkar. Êzdiyên ku ji lalişê de xizmet dikin. Rola xizmetkara temizkirina ziyareta lalişê ye. Topkirina daristanê ji bo agirên pîroz. Komkirina zeytûna û çêkirina rûnê bona fîtîlan. û her wisa jî kar û xebatên mayîn ku lalişê de hene. Bel temeşanên hêja me bi kurt serziman anî struktûra dînê êzdiya ji mîr girtî hetanî xizmetkarên ku ber lalişa nûranî ne û em bêjin ku bona me êzdiyên Sovyetiya berê ku sedan salan dûrî lalişê bûn û ev struktûra di nav me de tune bû û tenê salên dawî em dibînin ku tiştekî wisa çêdibin û teşkîlet û rexistinên dînî her wisa şêrdariya dînî li ser erdê Sovyetiya berê çêdibin nîşanekî baş pêşdatîne ku em jî bizvirin ser qirar û qanûnên xwe û hilbet ev çivekî sedan salan hatiye xwayî kirin hê nûjen bikin hê xwayî bikin û derbasî nislên nû bikin. Bimînin tevî me hetanî carekî mayîn.